Kurdistan, ey xwin, bila bibeştere her der ala rengin. Tu bi pêşengtiya ji bo ket û demokrasiyê, yekîtiya hêzê li Stenbolê bi mebesta 1 îlûnê Roja Aştiya Cîhanê li bazara Gela Bakırköy a Stenbolê mîtînga aştiyê hat lidarxistin. Bi hezaran kes ji bo aştiyê li Bakırköyê kom bûn. Mîtîng bi beşdarbûna sendika û rêxistinên kedê û partiyên siyasî dest pê kir. Qedandina pevçûna destpêkirina diyalogê daxwaz dikin. Ji bo wî li çar aliyê welat em wek ji bo ket û demokrasî yekîtiya hêz bi şiyara li hemberê faşîzmê darbeya û şer demokrasî û aştî daxwaz dikin. Em deng didin aştiyê, em xwedî li aştiyê derdikevin. Yekê îlonê de li çar aliyê welatê me rawestandina şer û darbeya ji bo hildana o halê em dengê xwe bilindtir dikin. Mîtînga ku li dijî darbe, faşîzm û şer em demokrasî û aştî dixwazin de peyamên aştî û demokrasiyê derketin pêş. Di mîtîngê de dehê cotmehê yên ku li gara Enqerê di êrişa bombeyê de jiyana xwe ji dest dabûn hatin biranîn. Di heman demê de akademîsyenên bi biryarnameya di hukmê yasayê de dibin banî operasyona FETÖ de ji karê xwe hatin avêtin beşdar bûn. Doçent doktor Hakan Koçak ku yek ji wan akademîsyenan bû axivî û got ev nayê qebûlkirin ku akademîsyen di bin barê operasyona FETÖ de ji karê xwe bên avêtin. Ger hewla wan dev ji berdana aştiya me be, bila bizanibin em tu car dev ji aştiyê bernadin. Her wiha hevserokê Partiya Demokrat a Gelan Selahattin Demirtaşî beşdarî mîtîngê bû. Demirtaş piştî silavdana beşdarvanan ji dikê daket û pirsên çapemeniyê bersivan. Hêjeya gotine ku mîtînga aştiyê li Stenbolê hat darxistin, lê ji ber ewlehiyê li Enqerê hat qedexekirin. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.